Ser bi ser û gul li ser û xwelî li ser. Ev pendek kurdî ye yan gotinê pêşiyan ka çîroka wê çi ye. Tê gotin ku mirovek zengîn perenî dabûn mirovek geda bi demekê em bêjin bê salekê di doyî kêm zêde ye ez nizanim lê çîrok wilo ye. Gava gi dema wan hat, dema soza wan hat got ki ê geda pera vegerîn ji ê zengîn re, ji xwe ê geda perî wî tune bû, ê zengîn jê re got, de baş e ez ê tişkî ji te re bêjim, got ki te pê derxist, ji xwe ez pera naxwazim, lê got te pê dernexist ji xwe tê qîza xwe bidime. Çilo ê geda qîza xwe yê bidê yê û ev yê zengîn xwedî pere ma wî wî gelkî mezin e, dima wê qîza ê gedayê. Ka bê ji çi ye? Jêr gotiye, Ser bi ser û gul li ser û xwelî li ser. Sê roj bi te re ne, ji min re nas bike bê kanî li ser çi veya tê gotin. Dibê mirovê geda çû malê xemgîn, keça wî jê pirsî yan qîza wî jê pirsî a ku ê zengîn ku ez ê wê ji dêvla pera bibim. Ka çi heye bavo? Got yek, do, sê çîroka me û pera û mirovê zengîn ev ê ku gelkî hesan e. Çawa ku gelkî hesan e? Got ev ya li ser çi tê gotin? Gava ge mirov dimire go lawê wî wek wî bin yan lawê wî wek wî bi go tê gotin ser bi ser wek bavê xwe derketî ser bi ser. Go dibê gava gul li ser gul li ser li bavê xwe zêde kiriye û xwelî li ser gava gil bavê xwe kêm bike û tiştekî nebaş bike go dibêjin xwelî li ser. Go ev vî hawî ye. Bi vî hawî ê geda bi xwe pere jî neda ê zengîn lê bihurî û qîza wî jî li cem wî ma û neçar nema go bide ê zengîn û spas ji we re.